Vê carê Mêrdînê temaşevan guhdarên jî li Mêrdînê Mihemed Xalis li benda me ye hevalê me û ew jî mêvanê wî heye Evdila Bal û her wekî din xwendekarekî serkeftî jî li kêleka wî ye. Mudirê mekteb û dibistanê ye temaşevan guhdarên jî. Em ê bala xwe bidinê lewra ev lîseya ku heye û serkeftina wê, serfiraziya wê bi kîjan rê û rêbazê xebitiye, bi kîjan rê û rêbazê heta niha vê serfiraziya xwe domandiye û li ji niha û pê de hedef û armanca wan çi ne em ê wana ji hevalê xwe û ji mamosteyê xwe, ji midûrê xwe mêhîn bin. Mehmet Xalis Rojbaş ka ji me re hinkî behsa vê mekteba serkeftî bikin. Belê birêz Hesen Ortaç di serî de sibeha te û ya temaşevana hemûkan bi xêr bê. Bi rastî serkeftineke zehf dîrokî ye ya ku nihakê dibistanê yanî lîseya fenê ku bi dest xistiye. Ev çû çar sal e ku ev dibistan li Midyadê hatiye avakirin û îsal cara pêşî ye ku xwendekarê xwe weko bê mezûn dike û dişêne zaningeha. 120 xwendekarê vê dibistanê hebûn ê ku ketibûne azmûnê de û 100 ji wanakê Nihake dibistanê ku herî dilê wa de bû nihake bi dest xistine. Di dîroka Midyadê de jî cara pêşiyê ku 18 ê ku dixwazin ku bibine textor, bijîşk an jî tipê bixwînin, nihake li vê dibistanê de ew heyala xwe bi cih kirine. Derheqê vê çîroka mektebê de û xwendekara de gelo midûrên dibistanê birêz Abdullah Bal wê çi bêjê me, em ê nihake berê xwe didin wî nihakê. Di serî de em we pîroz dikin ji bo nevê serkeftinê û hûn karin behsa çîroka dibistana xwe û serkeftina xwendekarê xwe bikin. Merheba ji we re. Tabî ev çar sal e mekteba me vebûye. Mezûnê me yî ewil in. Cara pêşîn e. Keda çar sala ye. Ez karim bêjim bê keda aslında emrekî ye. Bi xewa sibeha li xwe birina. Belkî te'b û rezîliya dê û bava ye. Piştî ku hatine cem me tabî ev zarok ji berê de dişixulîn. Hatine mektebeke ku mesela neqandiye, Midyat Fen Lisesi, bi îdara xwe, bi mielimê xwe guhdarê wan e kê bûn. Weke ku bebek ku tu mezin bikê bi delalî û tu guhdarê wan e kê bê, bi xwarina wan, bi vexwarina wan, bi her tiştê wan guhdarê wan e kê bûn. Yanî ev başariya hinekê ne di rojekê de derket, ne di salekê de derket. Weke min gotiye ev keda salek, keda çar sala ye. Tabî piştî vê kedê jî îro em meyzênin tiştekî ku pê kêfa me tênê rojeke dîrokî ye artıq ji me re. 18 talebê me wê çine tipê, tip fakultesî. Pênc wanekê derbasî dîş hekîmliyê dibin, mîmarliq in, muhendîslik in, meemtî ne, hemşîretî ne. Dor sed öğrenciyê me îro em wa bi cih dixin. Kêfa me li cih e elhamdulillah. Yanî dibistaneke ku bi weke bi Wezareta Perwerdê ve girêdayî ya neteweyî ve girêdayî ye. Yanî dewlete mekteba dewletekê dibistana dewletekê ya di nav navçeyê de û li hawîrdorê me yê nav navça weke bi ê Mêrdînê ve girêdayî. Yanî ev serkeftineke zehf wilo hêja ye û hûn karin behsa vê bikin. Yanî îmkanê ku hûn dine xwendekarê xwe, ê ku malbat dine we, ê ku weke bi mamoste dine we, çi ne ku ev serkeftin halo dest xistin? Mekteba me tam öğrenciye neqandî tên ama wexta ku werin û tihayî ji wanekê nemênê serkeftin yani hinekî zehmet e, zor e. Yani ev çar sala îdareyê me yê kevn jî hebûne. Ez li vê mektebê ev kêmî salekê ez bêdirê me. Îdareya beriya me müdürê me Faruk Tercan hebûn, ekîba wî hebûn. Bi zor û bi zehmetiya ev mekteb binê wê nekê danîn, temelê wê nekê danîn. Me taqîb dikir, em li vir jî bûn, em bi cerve jî bûn, me taqîba wê nekê dikir. Îlçe Millî Eğitim Müdürê me Abdulkadir Altay yanî bi şev û roj destek da wê nekê. Hey ji wê nekê hebû, ziyaret kirin. Ji bo ku ji wan bine örnek Akademisyen tanîn, sanatçî tanîn, zilamê gelekî pêşketî tanîn. Ji bo ku serê wanekê de jî mesela ez ê bêjim pêşiya wanekê nimûnek örnek çêbibe ku karibin ew jî çav wanekê bikin. Yanî di vê başarî hanekê de xwîdana gelek insane heye. Ji îlçe millî, ji îl millî eğitim müdürlüğü, ji îlçe millî eğitim müdürlüğü, ji mekte îdara me yê mektebê, ji mielimê me dest pê bike heta bi dê û bavê wanekê, bi hîzmetliyê me, bi aşiyê me. Tamamen yanî yek rojê te nikarîbû dibêje dibê wela aşî me edê xwe kir li bara va zaroka. Tu nikarî bê hîzmetlîkî yanî got bûr diherin got ewa öğrencî me nekê. Sürekli yanî ekîp olarak me vê nekê zanîbû. Me digot ekîp başarı işê başarı işê ekîbê ye. Bi vê mantiqê bi vê mantaliteyê em derketin. Öğrenciyê me jî tabî şev û rojê xwe dikirine yek. Xewa sibeha li xwe dibirin, xewa êvara li xwe dibirin, biya me dikirin. Zaten öğrenciyê me ku gelekî pêş ketin jî ê ku biya me kirin bi vî şekilî. Yanî ev çikê xwe ayîne cih pêşketin. Yanî wek min gotî yanî di vê başariya henekê de gelek örnekên me hene. Me got xwendekar weko bê rewacek yani sûrecek heye ji bona ku xwendekar di wê hişî de bin ji bona ku wê çine zanîngehê hê jî xwendekarê we hene. Evnakê me got dîroka min diyar dir cara pêşiye ku halo xwendekar weko bê encamek halo bi dest xin sonucek halo bi dest xin. Yanî hûn kare ji bona vê bê çi mesela îjdeh tip îro nehin dikin di nav navçekê de. Yanî we bi çawa zarok we ayne vê astê we ayne vê dirûmê? Li Midyadê heta wekî îro yanî her sal sê tip, çar tip, car car ne ku gelekî me pêşketî bane şeş heft tip yanî di nav öğrenciyê ku wê salê mezûn dibûn derdiketin. Yanî tabî îsal sadece ji mektebekê ji yek qurûmekê 18 heta ku em diş hekimîya bêxine ser de 23 24 talebên me di her ne yanî hekimtiyê ev tiştekî ku bi dest me girtiye artıq yanî yanî kêfayekî têne cih wile. Wek ku min gotî yanî disiplîn, başarı, disiplîn, gayret, cehd A öğrenciyê me û mielimê me gerek em vê noqtê de ji bîr re nekin. Mielimê me şev û rojê xwe dikirine yek. Yanî ku saet duhê êvarî yazdehê êvarî me bakiribana mielimê xwe me gotiban îhtîyaca öğrenciya bo heye qursek ji wan lazim e ders newa kêm man. Yanî gerek e hûn werin yek yek mielimê me tenê jî ku îtiraz kiribana gotiban ez nayêm. Carna mielimê me dihatin çavlixew carna dihatin pora wanekî tevlîhev. Yanî ez Em gelekî cara bûne şahidê wanekî, hat di nav öğrencî xwe de me ev esprî jî dikirin. Ew gayret û cehda mielimê me jî gayreta wanekî ku nebana tabî ev başarî dernediket. Yanî wek me gotî ekîbî şiya. Tev da bi carekê her kesî destê xwe dirêjî vê meselê kir. Öğrenciya jî biya me kir û em tev de kêfxweş bûn elhemdulillah. Belê. Em spas dikin ji bona agahiyê we û em dixwazin ku biagirin hakê xwendekarê xwe birêz Ramazan Demir. Kerem kin Ramazan were vê dê. Ramazan jî xwendekarekî me yê ku tib dest xistiye. Em hakê ew jî li kêleka min e. Em we pîroz dikin wê çi bin ji bona vê sonuca ku bi dest xistiye. Xwedê ji te razî bê. Em mekteba me bû em öğrenciyê ku hênûka yê mezûn bûn ê pêşîka bûn. Ev çar sal em dixwînin em gelekî şixulîn. Ya bi xêr deverke xweş ji me re hat. Em îjdeh hevalê me em çûne tipê. Me dixwest ku hem hê bêhtir bin. Ama halo jî mielimê me bûn, ciya me bû, dê û bavê me bûn, hevalê me dî bûn zehf ji me re bûne destek. Ro hat ku em tengayiyê de bûn mielimê me arî me kirin, diya me û bavê me arî me kirin. Em ji duruma xwe memnûn in. Ya bi xêr ku em dixwazin ku em herin mekteba xwe bixwînin, doxtortiya xwe bixwînin û em bibine doxtorkî qenc ku arî însana wenekê dike û dîsan vegerine memleketê xwe em Ar însanê xwe anekê bikin. Belê. Em serkeftinê ji we re dixwazin û ser xêrê bê. Xwedê ji te razî bê rehmet li we bikin. Belê malî ava. Belê birêz Hesan Ortaç îro em li dibistana Lîseya Fenê bûn ya ku îsal encameke zaf xweşik bi dest xistine hem dibistanê hem jî xwendekarê wê nakê nêzîkê sed xwendekarê xwe şiyan zanîngeha înşallah wê demeke nêzîk diçin jî qeydiyê xwe jî kin û wê dest bi xwendina xwe kin em jî bê ser xêrê bê ji bona midyadê û ji bona welatê me û gotinên din e navendê.